Berê ki em hewceyî destê xwe bin û em ne hewceyî wan ne em destê xwe ji wan re bişuxulin ne aqilê xwe ji wan re bişuxulin. Belê. Berêz Xwedam bêne bate. Meclisa Xweseriya Şingalê ji bo tevahiya xelkê Şingalê û taybet Êzidiya çi ye? Yanî meclis meclis wek tifaqê wek tifaqa milet ke milet milet hev beş pêk re rabê ke tifaqkirinê milet çêbê ke wextê ke meclis hate avakirin em karin em karin sazî û dezgehê û miletê ke wê meclisê bi rê ve bibe û em karin pêşiya fermana bidine girtin. Em xwe xwe ava bikin. Em ne mihtacî ke ji derve bin, ji derve bin, mihtacî hêzê ji derve bin, mihtacî aboriya ji derve bin, mihtacî tenduristiya ji derve bin. Em karibin meclis karibê miletekî raka ser piya. Milet xwe yanî karibê kar û xebatê xwe bide meşandin. Sazî û dezgeha bide avakirin. Ne li gor gor bernamecê dewleta gor bernamecê bernamecê ka sîstemê meclisa ka kar û xebat bide meşandin miletekî miletekî bide avakirin. Miletekî ser fikrê azadî demokratî bide avakirin ser bernamec yanî bernamecekî azadî demokratî bide avakirin. Meclis yanî meclis hate avakirin Yanî miletek miletekî azad miletê azad karê xwe bi rê ve biba. Milet hêza xwe ji xwe bide avakirin. Yanî miletek tifaqê di nêv çê bê. Ser wek ser ser linga meclis ser linga bête avakirin ser sazî. Çilo sazî, aborî, aborî civaka yanî wextê meclis pêwîstiyê wê yanî ka xwe bide avakirin vê aboriyê xwe bide avakirin, sazî û dezgehê xwe bide avakirin. Yanî ew meclis tişt ji derve naxwazê. Tişt ji derve naxwaze ka Meclisa Îdara Datî Meclisa Îdara Datî milet bi îrada miletekî tête avakirin û ew miletekî yanî ne ne sazî û dezgehê dewleta wan ve girêdayî. Miletekî xwe xwe de aboriya xwe her tiştê xwe çêkin bo mêtacî ji derve nebin. Çilo niha ev mêz mêz ser çar linga sekinê ser sisiya nasekinê. Her meclis lazim sazî û dezgehê xwe wisa bide avakirin ke ne mihtacî mihtacî yek yek bê ka lingekî jî re bide avakirin na. Ew sazî û ew meclis yanî wisa xwe kamil bide avakirin, kar û xizmetê milet bide avakirin, miletê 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 wê ê wê minteqê wê îdarê çavê wî ne ji derve bê. Yanî wisa meclis wê bête avakirin. Belê yanî kargehên xwe her tiştê xwe nêv xwe de ava kirin. Her tiştê xwe nêv xwe de bi yanî aborî, ziraeya, terwa heywaniya weke gotî, tenduristiya yanî wisa meclis wê wê bide xwe ya kirin bide avakirin. Wextê ev ev kamil bûn ev sazî û dezgehê wî temam bûn hingê meclis ji xwe meclis kifşa meclis hate avakirin. Belê tu karibî zêdetir ji me re behsa konferensa bikî. Konferens dema têne darxistin konferensê van meclisa sîstemekî çawa dê avakirin, pêşkeftinê çawa dê avakirin bi em bêjin wê konferensê re. Meclis wextê konferens hate avakirin nûkirin dikeviya wê meclisê de. Dikeviya a meclisê de. Yanî meclis kar û xebatêka Kar û xebatêka sal salana demeşandin de xwe ya kirin ji wî miletî re û xweşnû xweşnû de ava kirin. Kar û xebatêka hatiye meşandin ê li bin sîwana meclisê de yanî wek wek rêxistin, tenzîm, tenzîma a milet ka milet karibê xwe bi rêve biba Yanî ji wî miletî tişt hemû tê te avakirin, têye avakirin. Lijne û saziyê di wê ne têne avakirin ji wî miletî. Ew miletê ka miletê ê ka. Kevê hundirûyê meclisa bin. Em kar û xebatê meclisê ke me daye meşandin yanî ji 2015 15 heyva 7 2011 15 11 2017 meclisa Sinûnê hate avakirin. Yanî kar û xebatekî pîroz hate meşandin. 56 endama 8 endam hevalê jin bûn. 48 heval endamê meclisê bûn. Yanî wek gotî beş beş hate avakirin 2017. Yanî milê aborî ji wan meclisa hate girtin. Ê kar û xebatê ê menadima hate meşandin. Kar û xebatê ê eskerî da meşandin. Ê asayîşê da meşandin. Yanî her gotî cûr bi cûr ji wan meclisa ew sazî hatine avakirin. Belê. Berêz Xelef em bêne ba te. Îro dewleta Tirk Şingalê Êzidiya tehdîd dike. Çi tiştî Şingalê dixwaze, ji Êzidiya dixwaze? Hevalê hêja mesela a Şingal û tehdîdê ji xwe wan sistemek heye wekî em bi Kurdî bêjin filanê xewnê dîtê. Wan zemanên me de belkî 560 salî diktatoriya Osmanî hukm kir li van parçeyê Rojhilata Navîn. Wan wisa sîstemekî ji xwe re çêkiriye heke karibin rojekê vegerin Şingal û Telehfer û beşekî ji Mûsil û hetanekî bi Kerkûk bigine bin kontrola xwe diktatorî Edemewî xwînrijandî bin. Lê ew tişt nabe em îro li mendûmeke demokratî de dieyşin. Heke niha Êzidî ne di Şingalê de bin jî sibe ew bêne vê derê belkî Îran qebûl neke. Îran jî wextê heke qebûl neke ne goş ber kildana çavê de jî qebûl nake. Berjewendiyê hemû ka vê derê de hene berî niha jî digot na Şingalê Terîq el Herîr yan em karin wisa bêjin xeta ticarî stratejî ev xeta a stratejî ji hinek minteqa ji Libnanê bigire hetanekî li vê derê re negiha Hindistanê ev silsila a çiya gelek stratejî nisbeta Rojhilata Navîn û dewletê de tê de tê wekî dibêjin kapîtalîzm her kesekî jî ki divê Şingalê dest vebînin. Ji ber wan zemana de jî yanî em vegerin em wisa bêjin vê gavê tiştekî wisa heye û rû jî nêveyna Sunna û Şîa de û belkî bûne tehalif bûne grûp grûp wekû dewlî jî û iqlîmî jî nêveyna Îran û Tirkiye û vêca wisa hêdî hêdî pê de were nêveyna partiyê kiçik. Dibêjinê tê terîq seba yanî jî rêka jinê êxsîr. Ev serdema berî 1100 salekî de hate encamdan nêveyna Sunna û Şîa de wextê ku do Tirk kuştîn keçik û jinê tê Şîa eynen wekî Êzidiya Sunna wisa lê kirin. Çi kuştin, çi bi darê zorê birin, çi malê wan talan kirin. Ew jî ki dibêjin em wan jî înetê heye ke fikirekî wisa bikin. Her dereke tenqîba a tarîxê û hedarê felsefê bikin. Her dereke yekî wan tê hatê kuştin karibin avayek xwe tê ava bikin. Yani wextê ke em vî tiştî dibêjin ev tişt ne her kesekî hate Şingalê ji ber mesleha Şingal û çi ew kildana çavê Êzidiya tê. Ne. Lê em Êzidî jî li gor taqeta xwe û fikrê xwe û felsefa xwe. Lazim Êzidî digonê tê na lazim e îcbarî hûn Kurd bin. Em Êzidî ne em qebûl nakin. Ev 6000 sal li ser serdemê hedara Somerî hatenekî niha temûdayî em Êzidî ne. Felsefa me dibêje hûn Êzidî ne. Em nikarin xwe biguharin bigine bi rengekî dîtir. Ji ber wextê ke me xwe guharê me kire bi rengekî dîtir mane em xwe firoşin. Wextê ke însan xwe firot mane însan rûmeta a xwe li dinyayê de nahêle wekî însan wisa tê teqebûlkirin. Mesela heke ew wisa tiştekî wisa îtîfaq ji ber wextê ke hevalê hatîn 2014 sê tebaxê ser asaseke însanetiyê ser asaseke avakirina civaka yan coğrafya miletê Kurd hatin harîkarî ji miletê Êzidî re anîn belkî hinek cîhat hebin ne di ber cewandiya wan de bin ew cîhat ne di ber cewandiya wan de ev karî hatiye kirin ji aliyê hevala ve ev Erebistanê Siûdiyê ve digirêdayê bûn. Hatanekî niha jî em ê dibêjin tiliyê xwe dikerojin çima hingê em xelas nekin lê şikir ji Xwedê her wextekê jî heval û hevalbendê Êzidiya heyne got Êzidî pişta xwe pê germ bikin û karibin her tiştî jî li ber xwe bidin. Mesela wan di vê derê de her carekê dibêjin terwîc kin ya ragihîn çi bi navê Kurdê Êzidî be jî çi bi navê wan be jî wê terwîc kin bêjin PKK li çayê Şingalê de ye. Lê xelk û dinya hemû me dibîne heke pkk li vê derê nîne. Heke ew êzdiya, keçkujinê êzdiya, zarokê êzdiya pkk qebûl bikin, hema bine çi dikin bila bikin. Ji xwe em nikarin bifirin. Heke ma bikujin her wê me kujin. Û em jî kit amade ne her carekê her însanekî êrîşek da me sera heqê me em it amade ne em kuştinê bikin û em ciyê xwe bernadin jî. Belê wek tê zanîn li tarîxa Êzidiya de navbera em bêjin Êzidiyê Şingalê û Kurdê me di Rojava herdîm her êrîşeke got serkêjek bê kesê dî pê ve çê yanî bêjin civaka Êzidî bi wan ve çê bi hawara wan ve çê ew jî bi hawara Êzidiya ve tên li tarîxa Êzidiya de. Îro jî hudûdê em bêjin sinûrên navbera me wan artêşa Iraqê hejmara xwe di wir de zêde kiriye. Sebeb çi ye sebebê vê kî? Ez dibêjim vê muamera, muamera çi wextê însan beşeke ji beşê tê şerê taybet a ji tiştekî ji wan e. Wextê ke însan mesele te bivêtî însan ji hêviyê wî dûr bikî, hêviyê wî dilê wî de bikujî eynen asaseke wisa de dine meşandin. Ew zan heke Rojava xelkê miletê Rojava însanê têgihiştine, muteqef in, xwendevan in, welatparêz in, zanin heke dijî bindestiyê dişixulin, zanin heke em û ew em destekî xwe dikine destekî de wan jî dîroka me xwendê ji me bîtir. Lê em li milekî de êciz nabin heke wextê heke DAIŞ şerê me kirî. Em êciz dibin ew ê heke digotin em birayê vê kin çûn piştevaniya DAIŞ kirin û dijî me şixulin. Ev jî bendekî ji wê ye. Berê Swêda em bêne bate li nehî cotmehê li navbeyna Bexda û PDK'ê de hevpeymanek li ser Şingalê hate îmzakirin. Lê hema tê zanîn ku destê dewleta Tirk jî li wê peymanê de hevpeymanê de hebû. Gelê Şingalê jî nerazîbûnê xwe dane diyarkirin li hemberî wan pîlana derketin mecbûr bûn got hinek tixeyrata bignêtî yanî tiştê got dixwestin nikarîbûn di Şingalê de pêk bînin ew pîlanê got dixwestin nikarîbûn di Şingal de pêk bînin. Îro dewleta Tirk bi em bêjin bi sîstemekî dî piştî ku ew pêk nehatî bi sîstemekî dî dixwazê xwe bigehînê Şingalê êrîşî Şingalê bike. Nêrînê we çî ne ji bo vê yekê hûn ê hemberî vê yekê çawa derkevin? Ew tifaqa nêva ke nêva hikûmeta Iraqê û Erbîl hate hate çêkirin tifaqiya nêv wan zanî ew naxwazin miletekî ke li bin fermanê re derbas bûyî heqê xwe bistîne. Ew sebeb ferman ev fermana ke bi serê vî miletê de hatiye ew sebeb ew zanin heka em wek hêz man wek milet li ser erdê man em ê Em ê telba mafê xwe bikin, telba heqê xwe bikin. Ew ê bi conosayîd ew ê ew wê bişine mehkema wan. Îro ew naxwazin ka hêz û qewet li Şingalê ser vê erdê karibê xwe bi rê ve bibe, vî miletî bi rê ve bibe. Yanî ew dixwazin wek 2014 berî 2014 ke çilo li ev der îdareka wehmî, îdareka îdareka gor gor bercewendiyet xwe îdareke li vê derê dana avakirin. Ek wek partî û 2014 çiroka ev milet li destê wan hovana de hêla. Yanî naxwazin naxwazin ev milet mafê xwe telba mafê xwe bike, milet xwe bi rê ve bibe, daxwaziya wek daxwaz wek mafê ka heq telba heqê xwe bike ka çiroka heka hikûmeta Iraqê û heka Iqlîm Kurdistan xayîntî li çayê Şingalê kirin û xayîntî li Iraqê kirin. Heke ev milet li saeta de ev milet li destê van çekdara de hêran çekdarê DAIŞ'ê di hovana ê qirêj naxwazin ka ka ev milet telba mafê xwe bike. Wextê ka wextê yek yek destê DAIŞ felitî hat ew îthbatê dike heka heka ew îthbatê dike heka conosayd îthbatê dike wek fermanê îthbatê dike heka wek ew dewletê dike dibêjin em mafê mirova diparêzin yanî ew tirsa wan ji wê rojê heka ev milet ew ê dike vegeriyan ji destê DAIŞ rojekê heka komek xwe bigihîne û çet telba mafê xwe bike dewleta û telba heqê xwe bike telba a wek çilo bûne perçe perçe dibêjin mialeca wan em ê bişîne xaric em ê mialece bikin em ê yanî bişîne ew ê milê Ewropa ka mialecê be. Na îro. Îro ka hikûmeta Iraqê û heka.